Îro li bajarê Amûdê bi merasîmekê girseyî Şehîd Rêzan Orkêş hate oxirkirin. Şîneyên ku beşdarî merasîmê bûn, diyar kirin ku ew ê heya dawî li du xeyalên şehîdan bin. Ez li ser navê Fermandariya Hêza Sûriya Demokratîk, YPG, YPJ, hemû hêzên leşkerî, xwîna şehîd Fermandar Rêzan di destpêkê memarê azadiyê, wekheviyê Rêber Apo, gelê Kurd, hemû gelên Rojhilata Navîn, Bakur Rojhilatê Sûriyê, hemû mukewinatên Sûriyê, her wiha aîleyên şehîdan, aîleyê hevalê birîndar, hemû aîleyên endamên Qesedê, bi taybetî gelê Amûdê û aîla Şehîd Rêzan pîroz dikim. Rêzan tu namirî, şehîd tu namirî, şehîd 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 şehîd. Em.